برپرسکی امریکی بحثا پلانên welatên xwe derbarê çûna hêzên Erebî ji bo Sûriyê kir û ragihand got tu planên amadekirî derbarê şandina van hêzan li cem wan nîne. Ajansa Reuters li ser zarê berpirsekî pila bilind di Wezareta Derveya Amerîka de ragihand got Amerîka tu plan li cem wê nîne ji bo bicihkirina hêzên Erebî li cihê hêzên Amerîkî li Sûriyê û eşkere kir got Amerîka tu demeke destnîşankirî ji bo vekşandina hêzên xwe ji Sûriyê destnîşan nekiriye. Berpirsên avborî her wiha te kes kir got Amerîka heta demeke dirêj di Sûriyê de namîne. Lê beramberî wê tu demên destnîşankirî jî ji bo vekşandina hêzên wê ji Sûriyê nîne. Berpirsên avborî serbar kir û got Serokê Amerîka Donald Trump biryar da got planekê danin ji bo vekşandina hêzên xwe ji Sûriyê. Lê eger heye piştî seredana Wezîrê Derveyê Amerîka Mike Pompeo ji bo deverê di heftiya bê de ew planên Amerîkî werin eşkerekirin. Ev gotinên berpirsên Amerîkî tên di demekê de got hindek jêderên Amerîkî behsa wêyekê kirin got Amerîka dixwaze Siûdiyê razî bike ji bo şandina hêzên Erebî ji bo Sûriyê. Got li cihê hêzên Amerîkî werin bicihkirin hevdemî vekşandina hêzên Amerîkî ji Sûriyê. Jêderên navborî her wiha dan zanîn got ramaneke din jî li cem Amerîka heye. Got niha Encûmena Ewlehiya Netewî guftûgû dike ew jî got Siûdiyê be welatekî bi pileya hevpeymaniyekî serekeş NATO re ji dervî wê eger li ser şandina hêzên Erebî ji bo Sûriyê erê kir.